Nırxa liraya Türk îro düşemeye li hember nırxa dolar ji sedî hüvde zêdetir daket. Endeksa serekeya borsaya İstanbulê jî pirtir ji sedî şeş daket. Adem Demirtaş şêwirmendê darayî vê yekê wisa dinirxîne. Tirkiye de hezkirin ku wek welateke ku tu şert û mercan naşopîne û tu pîvanên wê tune ye. Li vir hiqûq û demokrasî tune ye û tevahiya mane bandorekî dike. Endeksa serekeya borsaya İstanbulê jî pirtir ji sedî şeş daket. Piştre jî borsaya İstanbulê bi demkî kiryarên bazirganî da sekinandin. Van ketun û rabûnên tuş baweriya ser aboriye xirab dike. Ev xalekê giring e. Lê ez dixwazim vê xale jî destnîşan bikim. Piştgiriya bi hikûmetê nayê wateyê ku em çavê xwe li xeletên wê bigirîn. Ege xeletî werin kirin, divê ew werin nîqaşkirin. Borsaya İstanbulê Diyarbakır û rawestandina kiryarên bazirganî bi otomatikî di saet 9:55 de hatiye kirin. Welatî Tarık Ardıç li ser mijarê wisa difikire. Ya ku pêk hat tiştekî şaşmayînî bû. Lê em li Tirkiye hêdî fêrî vê dibîn. Dolar pir zû dadikeve û bilind dibe. Lê di dawiyê de welatî ne ku ji ber encamên wê êşan dikêşînin. Kiryarên bazirganiyê di 10:09 sibehê de ji nû ve dest pê kir. Lê dibe ku piştre dîsa were sekinandin. Welatiyê Bêkar Ahmet jî dibêje ku bêguman ev bandor li ser wan dike. Bêguman ev hemî bandor li ser me dikin. Em êdî nikarin karekî jî bibînin. û dema ku em bo kerînê derdikevîne derve, biha bi berdewamî diguhorin. Bi rastî ez nizanim de çi hêt serê me. Ev wek bersiva bazarên darayî ya bo biryara Serok Recep Tayyip Erdogan ya ji kar durxistina Serokê Bankaya Navendî tê nirxandin.